Dem baş bînerên hêja û xweştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Tevroke de me seredana xwe biriye Gomirka Fêqî. Da min zanîn heyva Remezana pîroz de bazar li Gomirka Fêqî çawan ye. Bi giştî pitir hekî dibêjin xelk çi dibetin berhemê xwemaliyê ê me yê navxwe ye yan yê derve ye. Kîşik girantir e, kîşik erzantir e. Hekî dibêjin girêdana dukandarî digel gomirka çawan ye dema ew tiştî dikirîtin û bi çendê difiroşîte xelkî û eger xelkê li vêrê tiştî bikirîtin çend baştir e. Bersiva van hemî pirsyara di vî bernameyî de dê bîneriyê boke. Sindoqa bacana bi çendê? Xwedê bi 4000 bi 3000 û te wat çîtin. Çara bi sêya? Siya bi çara û te wat çîtin. Zêdetir naçîtin. Û herekî çend kîlo ye? He, her yek 10 kîlo 11 kîlo teqrîben o te waya. Ji li vêrê eger dikandarek sindoqekê bi 3000 bibetin, di kîloyê bi hezara firoşî dimane? Û cima em çi bikeyne? Wextê dewleta û me têtin kîloyê dene me bi 3000. Wextê me digenê dê bêjin me kîlo bi 200 dînar bi 100 dînar bo me bi çi naçîtin? Tamam. Carê ji bilî ku dikandar bên biben, xelk bi xwe jî têne diben. Xwedê alan bi xwe tê tê kerî dibe alan bela kolana cêrê din heme heme şikal lê dikin. Tamam. Ev bacanê ya me ya kî ve? Ya menteqê ye belê. Belê ya bar ya bardireşî ye. Çi xapsa ye ne? Belê. Xwedê pa serê Remezanê ew elemet şad kirin. Ev ê pitir nûke têne vêrê. Dikandarin tên bo dikanê xwe diben yan jî xelk tê bo mala dibe. Wela axir xelkê xelkê adî ye bo mala têne, axlebe bo mala têne. Nûke te çi heye li mexzena te? Patata pîvaze, şit ye, tirî ye, sêv ye. Ev zarfê patata çend kîlo ye û çendê ye? Xwedê teqrîben 23 kîlo ye, 24 kîlo ye. Çendê ye? Kîlo bi 750 ye. Belê. Û dikandar ekî diben ekî Girantir firoşin an ne? Pizar bi ega pizara. Ev e du roje tiştê giran bî. Verî jê giran bî. Ev e berî du sê roje ev e 550 bî 600 bî. Gavê xwe li 700 dînar re da. Ne mesela Remezanê mesela tasarfiyata ser e. Her kesekê bê diye mesela dê her ma tu çi hesab ke vî bacêrî xereke her yek elagekî pitatayê pîvaza dê bo mala xwe bo Remezanê kere. Dê pa dê giran bit. Ema hema xelkê me tiştî giran diket. Hey. Tabiatê beşeriyetê ya ma te Hemiya eko bijin hiyê xwe bire tiştekî dî çi tiştî kirin ev e giran. Belê ji ber hinê giran bi degene mesela ew e ku ev tiştek giran biye. Xelkî giran kir ya kêm ew sarfiyata seriyê sarf bit. Berê de bige mê dilverê sekin heta êvarî me jê nedikirî. Vê gavê 20 deqa namîn. Ku ev tiştê sarfiyat li ser ne ew her wekî xwe ye. Belê her wekî xwe ye. Pîvaz 750 700 ye pîvaz jî be 650 bî 5 eka şo ser. Bes patat ya giran be. Xêr e tu hatiye çi bikirî? Wela ma hemî fêqî û Remezanê belê. Çawan ye giran in erzan in? Xwedê baş hindekê giran hindekê erzan e. Ma elhamdulillah baş e. Tu nabînî yekî yek biçî dikanê tiştî bikirîtin yê giran e eger li gomirkê bîtin erzantir e. Çêtir e belê çêtir e. Gomirkê çêtir e ji dikanê. Tu Remezanê tê yan berî Remezana jî her? Ma hemî wexta her tê belê Remezanê û berî Remezanê. We çi kiriye nûke? Xwedê me ma bamiyê dikirîn û şitî û gundor û xiyar û bajan reşk û hemî tişt. Karê xwe yê kirî baş. Belê bo Remezanê ma bo hemî wexta elhamdulillah. Tu xelkê kî vê? Kelekçî. Kelekçî? Te çi ji kelekçî hîna Dihokê? Xiyar e û bajar reş e û filfil e û ava tişt e. Hemî yê manteqê ye? A. Tamam. Û çendê ye kîlo wana çawan e? Car dizayêtin. Car zayê. Car heye be du nîv e bamiye car heye be 3000 e. Xiyar be 500 e, be 400 e, be 250 e, car zayêtin. Ji em ê di Remezanê de, di Remezanê de girantir e yan çawa ye? Newla Remezan tête xwarê, bajar reş û filfil wana tête xwarê, erzantir debîtin. Hîn rojane ji kelek çî têne Dihok? Belê a. An rojane dê. Û hîn gelek tiştî gel xwe tînin yan kêm e? Wala car zayê, car heye ten û rubek hat barke, hindek carê ji 500 kîloya dê barke. Zî sarfiyat ser e zî ki çî din an ne? Baş e baş. Gelek gelek sarfiyat ser niye bes baş. Bo çî sarfiyat ser nîne? Be xwedî giran e alem nakird. Ser çava Xwedê ji te razî bê. Tu rojê bi çendê şol dikeyî? Tu çawa şol dikeyî? Wallah rojê 10 15 ahosa yanî. Û tu çend sindoqa dê beyî bi çend para çawa yanî? Sindoq hesebê şixul yanî 500 bi rib'ekê heye bi hezarê hey hesebê şixul yanî. û şixulê me yanî elhemdulillah gelek baş e. Eger tu pîkemekê bîniye xwarê sindoq xir bi çendê? Şixulê 5000 10000 ahosa ma. Û hîn çend pêk ve şol dikin? Wallah em yek du teqrîben şixul dikin hesebê şixul yanî. Ana hevalê min gel min bêt em ê her du deh yani nêvê bikin perat. Vallahi ê mentıqa Şêxan e. Şêxan e? Belê. Tamam her zarf çend kîlo ye çend e? Vallahi her zarf teqrîben 17 kîlo 18 kîlo tê ye. Tamam. Tu tînî dê de xudanê mexzenekê yan çawa? Na wala em tên dev elwê elwe elwe difroşît. Firoşî? Ha. Ki tu kom heman kom hema êk zarf. A çawa? Tamam. Mesela nuka zarf çend ye? Zarf ne bi zarf ya kîlo kîlo bi 700 ye. Kîlo bi 700 Ha. E her zarfek çend kîlo ama? Her zarfek teqrîben 17 18 kîlo. Tamam. E vica ew kî ew bibetin ma tu nabînî ew dib çendê firoşî tu Wala dê çendê? ew kêmî hezara nafroşe, kêmî hezar û rib'ekî nafroşe. Tu bi 700 Ev 700 Erê wala me divêt ser xelkê erzan rawestît û alem bixwet û Peter hekî dibêjin tu tiştî li gomirka dikiriyan li dikana. Xwedê eger pelkevîtin rêbar xweş min hekû bîne pêne gomirge gelek erzantir e gelek ji dikana. Me baştir e. Bînê ki bijin ev jî dibîde bar sivikiyek bo malê hekî bijin eger bo te erzantir bikevît. Ba ev bo aboriya malê taban baştir e. Te têbîniya bihaya kir çawa bû? Xwedê eşnîkayê têm bes ba em berî çend roja jî hatibûn piçekê ya giran bû ez bînim. Giranî heye. Er ekîd ew jî min ji devê hindek hekim beqalit vêrê zanî piçekê sîka bilind bûy ku berberkê Remezanê ye. Ew jî reya min ne baş e yanî Remezan û xêrê ye ma bi sirmana pêdivî erzantir lê bihêtin ne giran bîteke bên vê firsê îstiqlal ken. Bes pa got herwan e got hema du rojit ewil Remezanê ne piştî hingê dihête xwarê vesîk. Pitir yê me yan yê biyanî ye? Wallahi nîv û nîv. Nîv nîv? Belê. Ji ev nîva biyanî yê erzan e giran e û yê me çawa ye? Wallahi me baş e nuka. Baş e. Ha dunya giran baş e. Bes yê biyanî giran e biçek. Çünkü em ê têtir xaric. Tamam. Biraderekî gotî pitir êvariya xelekê têtin spêdê dukandar beqal bêjîn tên tişta dikirîtin. Tu dibînî dema beqal tiştî ji hewe dikirîtin dê bi minasib kirîtin vêje ew wekî difiroşî dê dilê xwe firoşît yan ka dê çawa firoşîtin? Ê dirist e ew dilê xwe firoşît. Ya ew dikirît ha ew dilê xwe çend firoş keyfa wî ye ew re qenaet ew. Pitir xelkî çi dibirin wekî mihtacî? Wallahi nuka em ê ritebe û qesbe û ev tişte ye. Tiştê dîtir Belê bo mal bes nuka ben pîvaz betat bacan reş şîtî şît ben bes eglebî ew ben qesib. Qesbê. Tamam. Û ya kîrê ew? Ev eglebî İranî ye. İranî ye. Belê. Çawanî? Wallah elhamdülillah. Tu çendê şolkê rojê? 30 35 Eger tu pîkemekê xalîkey çendê? 50 şeşa. Û tu bi tenê şolî digirî? Eh. Ne zehmet e? Wallah zehmet çawa. Tu hema bes vî şolî dikey? Eh. Tu saet çend tê everê? Saat 5 tê. Pêncî spêdê? Eh, çar pênc. Heta çend? Heta şeş êvarî. Şeş êvarî? Eh. Û tu bêhna xwe navedey? Wallah bêhna xwe vedidim çawa. Nigê min jî dêşe zihatim min. Û tu yê muawaqî jî mane? Eh muaqim he. Elhamdülillah masabi. Barê te çi ye tu ji kî ve tînî? Vallahi em zaxo bargên. Zaxo? Ha. Û çi tişt e? Vallahi kerezin û hilîke û portakal e. Tiştê Tirkî digel yê me yê xomalî çi ferqî heye? Vallahi me yê Iraqî tamtir e jî yê Tirkî, xweştir e jî. Wek biha? Pare çawa ne ye? Vallahi pare ma teqrîben nefs şî ye. Yani wekî yek e teqrîben. Û pitir sarfiyat ser kîşkî heye? Ba felah her de xesaret bîtin ê Iraqî. Eger tiştê Tirkî yani ji xaric bête vêrê. Yani felah çi nagehîdê. Dibîtin li bernameyên çûyî jî me xalek destnîşan kiribîtin û me behs kiribîtin. Ew jî gelek giringîdan bi xwarinê ku dibîte eger mirov gelek heke dibêjin xwarinê serif biketin ew jî dê tu rabî sifreka gelek a mezin çêkey dibînî ew xwarine hemî piştî heke dibêjin tu fitarekî ew xwarine hemî dimîn te li wê rê ev jî tu heke dibêjin gunehekê dikî ji ber hindê bila em hind xwarinê çêkeyin ku heke dibêjin têra malê bîtin. Gelên dê jî tiştekê can em bikeyin der û cîranê xwe beşdarî wê xwarinê bikeyin ewa em çê dikeyin xwarineka hekî dibêjin ya mumeyez e ya can e tu çê wê xwarinê hekî dibêjin bo cîranê xwe bibey ev jî bibîte eger ku pitir rêzgirtin û viyan Remezanê de di navbera xelkî de peyda bibîtin û peywendiyê wana gelek pêstir lê.